Her tim destpêkê ez xwezim vê gotinê di corkî dubere bikim, Xwedê zarokê xwe ji bîr nokê û ez zarokekî tev bihome li bo Xwedon. Xwedê xwişkê xwe ji bîr nokê û ez xwişkekî tev bihome li bo Xwedon. Ku em bi hev re derbasî mijara xwe îro bibin û em sekin peyva Xwedayê jîndar îro ji me re çi ye? Tiştî ku ez dixwazim bigihînim te hevalên min a hêja, ku baş zanibe Xwedê tiştên vala ji te naxwaze. Her çi ji te bixwaze zanibe girîng e. Ji ber vê yekê eger Xwedê xwest ku tu bi karekî rabe, rabe û bike û bê di dilî. Û zanibe armancek Xwedê paş wê daxwaziyê heye. Hevalên hêja, ev yek ji me re xuya dike ku hencaran Xwedê tiştino ji me re dixwaze nokeve aqlî me re. Ji ber ku ji ber ku li gor aqlî me ev çê nabe. Yanê hencaro hizrin em pê radikin dîdinin nokeve serî me re. Lê li ba Xwedê her tişt bervaşkî ye. Lê li ba Xwedê çê dibe. Ê baş ku em guhdariya Xwedê bikin ku ew zêde bibe û em kêm bibin. Belê, hevoha tenê destpêk bî. Berî ku ez derbas mijarê bibim, berî ez pirsinê xwe dipirsim. Niha gotinê bi rê voyî tên ez weteyê wan ji we re şirove bikim. Guhdan yanê ta. Guhdan yanê ji guhdanê hatiye yanê ji bîsandinê hatiye. Yanê guhdan ta. Erênî îcabî, neyênî selbî. Baş e. Îcar niha ez dest pê bikim. Guhdarên hêja, demê yek ji te re li ser mesela guhdanê diaxivê, tu çawa vê re didê û distînê? Ma tu bi şêweyekî erênî an neyênî bersîfê didê? Demê yek ji te re li ser guhdanê diaxivê, tu dest pê dikê û tu difikirê bi serkeftinê an binketinê? Pirsa girîng di vir de ku tu guh didê Xwedê ku tu ji wî ditirsê ku umûrî te xera bibe an tu guh didê wî ku tu ji wî hez dikê û tu dixwazê ji tevahiya dilê xwe guh bidê wî. Baş e. Niha pirtûka xwe veke. Pirtûka xwe veke Lûqa. Pirtûka xwe pêroz bîne û veke Lûqa. Lûqa beşa pêncan û jimara yek hetanî 11 em ê bi hevdu re bixwînin. Rojekê gava ku Îsa li ber perê Gola Cenîsaretê sekinî bî an Gola Celîlê sekinî bî, edaletek li wî teng dikir. De ku gotina Xwedê bibîsin. Îsa du qeyik li devê golê dîtin. Masîgir ji wan peya bibî û tûrên xwe dişiştin. Îsa li qeyikekê ji wan sîwar bî, ew jî ya Şîmon bî. Û ji wî hêvî dikir ku qeyikekê pîçekê ji bejê dûr bixe. Û rûniştî ji qeyikê edalet hîn dikir. Piştî ku wî gotinên xwe xilas kirin, ji Şîmon re got, Qeyika xwe ber bi kûrahiyê ve bajo û tûrên xwe bavêjin nêçîra masiyan. Şîmon lê vegerand û got, Ye hoste, yanê ye mamoste. Tevahiya şevê me kir û nekir me tu tişt negirt. Lê li ser gotina te ez ê tûran bavêjim. Gava wan wisa kir wan ewqas masî girtin ku hindik mabî tûrên wan bidirîna. Wan bi îşaret kirin şirîkên xwe yê ku di qeyika din de bûn de ku bên û alîkariya wan bikin. Ew jî hatin û her du qeyik ew qos dagirtin ku hindik mabî ew bi bin av bibin. Gava Şîmon Petros ev dît wî xwe avêt ber çûkên Îsa û got, Ye Xudan ji min dûr keve, çimkî ez mirovekî gunehkar im. Çimkî ew û hemî yên ku pê re bûn, ji pirbûna masiyan ku girtibîn heyirî diman û ditirsiyan. Wisa ji Yaqûb û Yuhenne kurên Zebedî yên ku şirîkên Şîmon bîn heyirîn. Hingê Îsa ji Şîmon re got, Netirse. Ji nav pê ve tê bibê nîçirvanê mirovan. Wan qeyikên xwe kişandin bejê dev ji her tiştî berdan û li pê wî çûn. Belê. Ez dixwazim ku tu bînê bîra xwe ku çêrokên di pirtûka pêrûz de ne tenê çêrokên dîrokî ne. Lê em rêk û pêkên Xwedê tê de nas dikin û dîvra em se dikin çawa em dikarin hizrên pirtûka pêrûz li ser jiyana xwe ava bikin. Pir kes hene çend eyetan ji pirtûka pêrûz dixwînin. Û dibêjin bi rastî gotinên xweş tê de hene. Rast e. Lê Xuda ne li benda vê bersîfê ye ku em bêjin, lê ew dixwaze ku em bêjin, Ye Xudan tu çi dixwazê ji min re bêjê bi riya van peyvên xwe an bi riya vê çêrokê ku ez jê fêr bibim an jê perwerde bibim. Belkî ku tu bêjê ev çêrok li ser niçirvaniyê ye. Êşî min pê çi ye? Guhdarên hêja, tiştî ku ez dixwazim bêjim. Eger tu baş guhdariya vê çêrokê bikê, wê tiştên baş di jiyana te de çê bibe a Mesîhî de. Û karî Xwedê di jiyana te de û têkiliya te bi Xwedê re wê baştir bibe. Belê, hevalên min. Tiştên ku wê di jiyana te de çêbibin, tu yê biryar deynê ku tu venegerê jiyana xwe ê berê. Niha em dest bi çêroka xwe bikin. Yanî heta nok ne heva gî dest pêk bî. Niha em ê derbaş çêrokê bibin. Tiştên niha em ê li ser deng kin tiştên hêsanî ne. Hêsan yanê qolay ye. Lê dikare ku jiyana te bi tevahî biguherîne. Eger wek tê xwestin ku tu li ser jiyana xwe ava bike. Wê tiştên mezin di jiyana te de çêbike. Tiştî yekem yanê gavê yekem ku tê xwestin ku em hîn bibin ku guhdariya Xwedê di tiştên biçûk de ew gava yekem e ku em bi xilata Xwedê şa bibin. Lê ev gava biçûk çi ye? Tiştên ku di vê çêrokê de çêbîne, tiştên ku di vê çêrokê de çêbîne pê bifikire ku Xudan Îsa ji Şîmon Petrûs re got, Ez dixwazim têkevim qeyîka te û di qeyîka te de xelkê hîn bikim. Petrûs dikarî gotiba na, ji ber ku ez niha torê xwe pak dikim. Ji ber ku Petrûs gihîştibîn ber kevîkê golê, û û torê xwe yanê şebekê xwe pak dikirin. An gotiba ji bo çi tu ji wan mirovên din re nabêje ku bikeve qeyika wan. Ji ber ku qeyik li ber devê golê bîn. Ji ber ku du du qeyik li ber devê golê bîn. Xwestekê Xudan Îsa ji Petrûs pir hêsan bî. Belkî ji bo hinekan ev xwestek ne girîng e, lê tiştî ku ez dixwazim bigihînim te, hevalên min a hêja, ku baş zanibe Xwedê tiştên vala ji te naxwaze. Her çişte bixwaze zanibe girîng e. Ji ber vê yekê eger Xwedê xwest ku tu bi korekî rabe, rabe, bike û bê di dilî. Û zanibî jî armancek Xwedê paş wê daxwaziyê heye. Û belkî hencaran em nizanin daxwazî daxwaz çi ye paş wê yekê, lê em dizanin ku daxwazên Xwedê ji me re qenc in. Eger em ji destpêkê ve Armancên Xwedê bizanin me yê di hemî deman de guhdariya wî bikirin. Çima? Ji ber ku Xudan, ji ber ku Xwedayê me Xwedayekî qenc e û bê sînor ji me hez dike. Û zêdebîn li ser vê yekê planek wî li ser jiyana me heye. Wisa her çi Xwedê ji me re re bêje, perçok ji plana wî ya mezin e û perçok ji wêneya wî ya mezin e û perçok ji xwesteka wî ye û perçok ji tiştên ji me re amade kiriye. Baş e. Wisa guhdarên hêja. Eger tu dixwazî bi hemî tiştên ku Xwedê ji te re amade kiriye şa bibe, eger tu dixwazî bi hemî tiştên ku Xwedê ji te re amade kiriye şa bibe û eger tu dixwazî wî baş nas bike, bila hevpariya te bi wî re hebe. Ji te tê xwestin ku tu di her tiştî de guhdariya wî bike. Eger Petrûs nexwesta ku Xudan têkeve qayika wî, Xudan carek din jê nedixwest ku têkeve qayika wî. Û eger Petrûs serî xwe hişk bikira û qebîl nekira ku Xudan têkeve qayika wî, me yê li ser wî tu tişt nebihîsta û me yê nedîta ku di ku jiyana wî tê guhartin. Ji ber ku paşê me dî çawa jiyana Petrûs hat guhartin û Xudan gelek kerametên mezin bi riya wî çêkirin. Hellêlûya! Belê. Demê Xudan Îsa jê re got, Tu li pê min were, wî guhdar kir û li pê wî jî çû. Îcar ji me tê xwestin ku em di her tiştî de guhdariya Xwedê bikin û bi Xudan re ne ser hişk bin, lê nerm bin, de ku ew zêde bibe û em kêm bibin. Û Xwedê çi ji me re bixwaze wê bi me re bike. Xwedê çi ji me re bixwaze wê bi me re bike. Ê boş îro berî sibo guh bide wî. Demê em guhdariya wî bikin Xwedê wê me pîroz bike û şahiya dilî me bide me. Pir kes dipirsin ji bo çi Xwedê min wek ê din pîroz nake. Û ez pirtûka xwe pêrûz dixwînim û ez diçim dêrê û ez mêj dikim û ez xizmet Xwedê dikim. Ji bo çi pêrûzayiya Xwedê ne wek ê din li ser jiyana min tune? Sedem pir ne lê belkî yek jê sedem ku tu di tiştên biçûk de guhdariya Xwedê nake û tu ji xwe re dibêjî ev tişt ne girîng e. Ji ber vê yekê îro biryarê deyne ku tu di her tiştî de guhdariya Xwedê bike. Pir hencara tiştin biçûk em guhdariya Xwedê nakin, hew tiştinê biçûk dibin sedemê terpilînê. Îcar heger tu tiştî biçûk guhdarî Xwedê neke, tiştî mezin jî tu nikanê guhdarî wî bike. Îcar tiştên biçûk guhdarî wî bike de ku pîrozahî di jiyana te de çê bibe. Baş e. Hewa gava yekemîn çîna gava duyemîn. Gerek em hîn bibin ku guhdana me ji Xwedê re tim ji xêrê xêrî me re. Yanê gerek em zanibin û fêr bibin ku guhdana me ji Xwedê re tim ji xêrî ji xêrê xêrî me re. Guhdarên hêja. Niha bifikirin ku çi îş bî demê Petrûs derfet da ku Xudan derbas qeyika wî bibe. Nokno pê bifikirin çi çê bî demê ku Petrûs derfet da ku Xudan derbasî qeyika wî bibe. Dîvro qeyik ji kevîkê golê dûr xistin û ji wî û ji wir Xudan dest pê kir û xelk hîn bike. Û di wê demê de Xudan Îsa dest pê kir û xelk bi bav bavê me yê li ezmanan de da naskirin. Ku zanibin bav ji wan çi dixwaze. Tiştên hînî wan kir tiştên mezin bîn. Çî çêbî sedemê guhdanê Petrûs ji Xwedê re? Hemî yên li wir pîroz bîn û yên nîçirvanên din jî pîroz bîn. Ji ber ku wan jî ji ber ku wan şeva çûyî ti tişt negirtin. Lê Xudan yanê şevo çûnî yanê şevê bi şevê tevayî li ber li golê bîn yanê kirin nekirin ti mose negirtin. Lê Xudan bi riya qeyiko Petrûs hîş ku ewna jî werin mosiyan bi wan re kom bikin. Erê, em di vir de dibînin ku Petrûs kesên vê re hatin pêrûzkirin. Em dibînin Petrûs û kesên vê re hatin pêrûzkirin. Ev sedemê ku mirovekî guh da Xwedê. Ev sedemê ku Petrûs guh da Xwedê. Û ji Petrûs e ku ev tiştî ku Xwedan jê xwestiye ne girîng e. Lê we bolo Xwedayê ku ew tiştî ku Xwedê ji destpêkê de ji Petrûs xwestiye girîng e. Girîng bî. Petrûs di vir de guh da Xwedê. Niha ew amade ye ku cara din jî guhdariya Xwedê bike. Medem ku niha Petrûs di tiştên biçûk de guhdariya Xwedê kir, îcar niha ew amade ye tiştên mezin jî carek din jî guhdariya Xwedê bike. Pir baş e ku em pir baş e ku em bi zarokên xwe re, bi dostên xwe re tiştên ku Xwedê di jiyana me de çêkirine parve bikin eger Xwedê emir bide we. Hemî tengahiyên ku hûn tê re derbas dibin ji wan re bêjin de ku behweriya wan bi Xwedê xurt bibe û bibînin ku Xudan çawa tiştên mezin û pîroz di jiyana we de çêkir, wê zarokê we behweriya wan bi we û bi Xwedê wê xurt bibe. Belê, û demê xelk bibînin ku tu di jiyana behweriyê de dijî û bibînin ku tu rastiyê de diçê, wê guhdariya Xwedê bikin. Û tu yê bendûrek mezin di jiyana wan de çêbike. Û di yolî giyanî de, him di yolî giyanî de him di yolî edebî de. Û bi riya jiyana te wê zanibin ku Xwedê rast e û xweş e û jîndar e. Û ji wan jî ê û ji wan û û ji wan jî hez dike. Yanî Xwedan ji wan jî hez dike. Û Xwedê dixwaze ku di jiyana wan de jî bixebite û wan jî pêrûz bike û ew û ewna wê zanibin ku bi rastî Xwedê bi te re dixebite. Ji ber vê yekê wê ji Xwedê hez bikin û nêzîkî Xwedê bibin. Sedemê ku tu di behwariyê de dimeşê û tu bi wan re dilsoz e. Belkî yek bêje ev deroqên çetin ez tê re derbas dibim çi ye? Eger Xwedê bi rastî ji min hez dike ji bo çi dihêlê ez bêşim an binolim? Bi rastî Xwedê tu kesî bi xerapiyê noceribîne. Wek pirtûka pîroz dibêje Xwedan tu kesî bi xerapiyê noceribîne. Lê belkî Xwedê bihêlê zarokên zarokên wî Lê belkî Xwedan bihêlê ku zarokên wî di demên dijwar de derbas bibin ku armancek xwe ji wê yekê heye. Ew dixwaze ku demekê em bisebirin û tehmil jî bikin. Ji ber ku ewa wê were û te ji wî halî, ji wî deroqî xelas bike. Belê. Eger tu bisebrê û tehmil bikê, tu yê bi serkeftinek mezin ji wî holî, ji wî deroqî derkevê û bi şohiyeke mezin tê poşê tê jê derdorê xwe re jî xeber dê ku çawa Xudan alîkariya te kir û jiyana te pêrûz kir piştîn wên deroqên tu tê re derbas bîye. Hencaro Xudanonê derfetê didê me ro di deroqno ro derbas bibe xwestekek wî heye ku behwariyê me xurt bike. Lê demê derfetê didê ezmînên wî îmtîhanê wî qenc in ne xerop in. Belê niho gavo dudiyê xelos bî niho em ê derbas gavo sisiyê bin. Gerek em hîn bibin, perwerde bibin ku em guhdariya Xwedê bikin. Pir caran Xwedê tiştino ji me re dixwaze, ew tişt nakeve mêjî me re. Eger em vegerin çêroka xwe Petros nêçirvanekî bi nav û deng bî. Û wî Gola Celîlê baş dizanibî. Yanê Petrûs Gola Celîlê baş dizanibî û wî dizanibî çawa balê xwe bide bê. Yanî wî dizanî balê xwe çû bide bê, ba çû dilivê û wî dizanî çû çengelî xwe bavê masiya bigire û wî dizanî kîjan ciya jî masi lê kom dibê. Belê, lê li ser lê li ser wê zonebînê xwe gîdo wê şevê pêdopêdo tu mose negirtin. Yonê wan kir û nekir ti tişt negirtin. Mirovek wek Petros baş karî xwe dizane. Lê demê ku Xudan Îsa vê re got, Tora xwe bavêje avê, ev yek ji Petros re bêaqilî ye. Ji ber ku Petros dizane masî nayên. Lê wî li ser golê wî got, Petros got, Li ser gotina te ez ê toran bavêjim. Belê, hevalên hêja, ev yek ji me re xuya dike ku hencaran Xwedê tiştino ji me re dixwaze nakeve aqlî me re. Ji ber ku li gor aqlî me ev çê nabe. Lê li ba Xwedê çê dibe. Yanê pir hencaran me re tiştino radeke dî dinê li gor aqlî me çê nabe lê li ba Xwedê çê dibe. Ji ber ku ramanên Xwedê ne wek ramanên me ne û riyên wî ne wek riyên me ne. Belê, êdî ê baş ku em guhdariya Xwedê bikin, ku ew zêde bibe û em kêm bibin. Ev yek dihêlê em ji xwe bipirsin ku tenê tiştên tê dikevê mêjî me, em kê guhdariya Xwedê bikin, on di tiştên ku nokevê mêjî me jî gerek em guhdariya Xwedê bikin. Di vir de ne ez dibêjim ku me fikirin o no, no. Gerek mero bifikire lê hencoro mero difikire rodikê dî dinê tiştin hene jî Gerek tu li ser Xwedê ewle bibê, tu bihêlbê derfetê bidê Xwedon, Xwedon ew bixebite. Belê. Eger tê eger tê dikevê mêjî me ro, o nokevê mêjî me ro, ji me tê xwestin ku em Bînin bola xwe ku Xwedê bê sinûr ji me hez dike û pilonek wî baş ji jiyana me re heye û daxwazê û û dixwazê ê baş bide me. Yanî Xwedê dixwazê ê baş bide me. Heta tiştî ku tu nizanê, tu fehm nake, dîsa ser wê yekê Xwedê dixwazê ê baş bide me. Ew bi hemî tiştî dizanê ji ber ku. Ji ber ku ew bi hemî tiştî dizanê û ew ji destpêkê de encamên her tiştî dizanê. Ku her tişt li gor daxwaziya xwe dilivînê. Her tiştî li gor daxwaziya xwe dilivînê Xwedê. Û daxwaziya wî li ser jiyana me demê em guhdariya wî bikin em ê bereketin mezin dest xwe vo bînin. Ê baş ku em guhdariya wî bikin. Ji ber ku ew her tiştî dizane. Eger tu bisekinî ku her tişt ji te re zelal bibe, di vir de tu bereketin mezin ji dest xwe berdidê. Bi gotinên din demê Xwedê bi Nûh re got, Gemiyê ji min re ava bike. Yanê Nûh no ro kir dîna, yanê zanî Nûh zanî ku Xwedan bi her tiştî dizanê. Li ser wê yekê no bi Xwedê re got, Temam ya Xwedan ez ê rabim gemiyê ava bikim. Ji ber vê, ji ber ku Xwedan bi her tiştî dizanê. Ji ber vê yekê her tim bîne bîra xwe, demê Xwedê tiştekî ji te dixwaze ew ji destpêkê de encamê zanê. Ev Xwedê ye, yanê Xwedê hencaran yanê Xwedê hencaran ji me dixwaze em tiştino bikin ku nokevê aqlî me. Xwedê dixwaze hencaran em di ezmînên biçûk re Xwedan dixwaze hencaran em di ezmînên biçûk re derbas bibin û bi ser kevin. Yanî hencara Xwedan îmtîhanek biçûk me re çêdike û dixwaze demê em di wê îmtîhanê biçûk re derbas dibin, dixwaze em di wê yekê de bi ser kevin. Xêr e, ji bo çi? De ku em di behwariyê de mezin bibin. Belê. Demê tu hîn bibe ku di tiştên biçûk de guhdariya Xwedê bike, tu dikarî tiştên mezin jî guhdariya wî bike. Ji ber ku te ji ber ku te xwe amade kiriye ku tu guhdariya wî bike. Yanê demê tu xwe tiştên piçûk de tu xwe amade dike, îcar tiştên mezin jî tu kanê guhdarî Xwedê bike. Heger tiştên biçûk tu nikanê guh bide, tiştên mezin jî tu nikanê guh bide. Yanê em bibê meselen ho noneke tu wî nonî dixwe, te non xor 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 ji wî nonî sê porim man. Çor porim man û Xwedê bi te re bi wê sê çor porino mexe. Yanî Xwedê ne dijî te, ne dijberê te ku tu wî nonî. No, Xwedê hîç ku tu wî nonî gî bixwe. Lê besê çor pormon û bi te re gûyê sê çor porno mexin. Di vir de demê wê înzarê didê te ji te tê xwestin tu guh bidê. Hevû tiştekî biçûk e. Demê tu di wî tiştî biçûk de guhdar bike îcar tu xwe amade dikê, Xwedan te amade dike ku tiştên mezin jî tu karibê guhdarî wî bikê, ji ber ku dixwaze te pêrûz bike û te bilind bike. Lê ji te tê xwestin tu guhdarî wî bikê. Ev yek dihêlê em ji xwe bipirsin ku te ku ev yek dihêlê em ji xwe bipirsin ku tenê tiştên dikevin mêjî me em kê guhdariya Xwedê bikin on tiştên ku nokevin mêjî me jî gerek em guhdariya Xwedê bikin. Yanê eger dikevê mêjî me ro on nokevê mêjî me ro ji me tê xwestin ku em Bînin bola xwe ku Xwedê bê sinûr ji me hez dike û pilonik wî boş ji jiyana me re heye û dixwaze ê boş bide me. Belê, û ew bi hemî tişta dizane û ew ji destpêkê de encamên her tiştî dizane û her tişt li gor daxwaziya xwe dilivîne û daxwaziya wî li ser jiyana me her tim qencî ye û başî ye û demê em guhdariya wî bikin em ê bereketên mezin dest xwe vo bînin. Demê tu hîn demê demê tu hîn bibe ku di tiştên biçûk de guhdarî niha ez gihîştime dawiyê niha ez gihîştime dawiyê guhdarî vê gotina bikim. Demê tu hîn bibe ku di tiştên biçûk de guhdariya Xwedê bike, tu yê bikaribê tiştên mezin jî guhdariya wî bike. Ji ber ku te xwe amade kiriye ku tu guhdariya wî bike. Îcar ev nameya Xwedê ji me re bî îro. Îcar dawiyê ez dixwazim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bîra xwe, di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin û wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede, belkî ev deqo ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh bi. Emîn û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.